Silav û rêz, ez Salih Demîcer ji taxa Village East ya bajarê New Yorkê bi we re me. Li vê derê li şanogeha Angelicayê festîvala fîlmên kurdî bi rê ve diçe û ji roja şembiyê duwanzdeh mehê dest pê kir heta roja nozdeh mehê, roja şembiyê nozdeh mehê berdewam dike. Li dirêjiya heşt rojan li gor rêvebiran 380 fîlm wan wergirtibû, wê ji nava wan 34 fîlm hilbijartin. Wê li dirêjiya van heşt rojan ew 34 fîlm werin nîşandan. Dirûşmeya îsal azadiya derbirîna bi zimanê kurdî ye. Rêvebir dibêjin ew dixwazin bi revenda kurd li New Yorkê û herwiha mîvanên kurd, kesên ku ne kurd in beşdarî vê festîvalê dibin, bi wan bidin nasîn girîngiya zimanê kurdî û pêwîstiya parastina zimanê kurdî. Ev festîval bi rêveberiya Navenda Rewşenbîriya Kurdî ye. Navenda Rewşenbîriya Kurdî di çarçoweya van çalakiyan de ne tenê nîşandana van 34 fîlman dike, belê her wiha hinek panel hene, îmzekirinên pirtûkan hene, gelek çalakiyên din hene. Vekirina festîvalê bi hinek çalakiyên muzîkî, bi stran dest pê kir û her wiha di çarçoweya van heşt rojan de wê gelek çalakiyên din bi rê biçin lê Di çarçoweyeke giştî de ye, ew jî Festîvala Fîlmên Kurdî. Birêvebir dibêjin di destpêka wê de wan tenê sê roj hebûn ku karîbûn tê de fîlmên xwe nîşan bidin. Niha wan heşt roj hene, di demên pêş de ew ê bixwazin ku berfirehtir bibe, renge bibe 10 roj û du heftiyan ji ber ku hejmara fîlman ji wan re tê zêde ye û dixwazin bêhtir fîlman nîşan bidin di vê festîvalê de.